Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewêya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em rabî mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo wekî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî. Ev rû ke em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Sabah Babîrî, serokê Lîsta Girtûya Îslamiya Kurdistanê di civata parêzgeha Dihokê de. Aneya Xwedê babetê me yê ev rû ke dê du tewera ko vegirîtin. Tewerê yekê dê ew bîtin ka Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê wergirtina wan postan ewên li vê dîmayê bo Yekgirtûyê hatîne dan, çawa bûye û çawa hatîne dabeşkirin û ev poste dê çawa şên xizmeta xelkî kin. Heman dem de dê tewerê duwê girêdayî bîtin bi xizmetkirina giştî ya civata parêzgeha Dihokê di mawê van sal û nîva de em bêjîn pitiriş sal û nîva de şiyaye çi bû xelkî biketin. Çend bûye nûnerê vî xelkî ev xelkî dengê xwe daye van kesan evên ku bibine di civata parêzgehê de wekû endam hebin. Ev pisyare çendî pisyarên diyên wekî va anehiya Xwedê dêş mêvanê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivîjî şên rêya wan jimare wîn ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebît dê gehîte mamostayî. Mamosta Sabah destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara Badînan. Spas ya. Zor zor spas. Mamosta me gotî em dê li vêrê dest pê keyîn Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê hewe çend kursî hene di civata parêzgeha Dihokê de? Navê Xwedê. Yekgirtûya Îslamiya Kurdistan diyar e piştî hilbijartinê 34 2014 de Encûmenê Parêzgeha sê kursî kir dest xwe ve înayîn. Her wisa rêja denga ku 12 û teqrîben point heşt Wekû rêja dengê di parêzgeha Duhokê wekû Yekgirtûyên Kurdistan bo yanî şim bijîn hilbijartin di encûmenê parêzgeha Duhokê dest xwe ve înabûn. Zor can. Mamosta, li kuê sê kursiya di civata parêzgeha Duhokê de Yekgirtû Îslamî Kurdistan xwedanê sê kursiya ye. Xwedanê sê kursiya çend post wekû heq ber Yekgirtûyê dikevin? Ez bijim heta nûke diyar e em gelê re dibêjin Herêma Kurdistanê hêjta em berew demokrasiyê de diçin hêjta em neçûne di wê sîstemê demokrasiyê de ku her hilbijartineka bête kirin û her layenekê siyasî ka çend rêja denga bi dest xwe bînin an çend kursîka bi dest xwe bînin çi li ser astê hikûmeta Herêma Kurdistanê çi heta ser astê Iraqê û heta hikûmetê dixwecihî jî heta nûke neçûne wî wan şên bijîn hîratiya da ku em bijîn her layenekê siyasî ka çend kursîk hene an çend rêje heye ewan hin posta bi dest xwe ve bêxitin. Beyn ema pitir jî têtin ser şên bijîn îtîfaqatê siyasî li bêna layenê siyasî gelek jî ihtimale hindek layenê siyasî pitir şên bijîn beşê xwe wergirin ihtimale hindek kêmtir wergirin dîfan îtîfaqata. Lewma em bijîn ev rûke Yekgirtû Kurdistan em wekû rêje em amaje pê kir ku ev rûke sê kursîk ji 28 kursîka me yê heyîn wekû rêje yanî rêjeka baş e yanî şin bijîn heke tu birawerdiyê bikey şin bijîn wan posta her wisa ew rêja denga jî ku divêt ew hesab bo wê jî bête kirin rêja dengî Yekgirtû Kurdistan ser asê parêzgeha Duhokê ku wekû me amaje pê da 12.8 in. Ev e heke tu bê bê hemî Eşên bijîn postê di parêzgeha Duhokê tu hesab bike ji parêzgarî û heta tu bigehîye rêveberekê eşên bijîn rêveberiyeka ya ya kêm yexînin jimareka geleka mezin heye heke vija tu wêvetir biçe tu biçe serok yanî berpirsê di beşa li van hemî rêveberiyê di giştî û parêzgehê û îla axirî yexînen wê gavê bi zehmet e ev tewzî ser ser binemayê vê rêjê bête dabeşkirin. Xaleka dî heta nûk heya eve bi rêve çûye ku Dabeşkirina posta pitir jêr îtarekê şêmijîn astekê mihedede meselen mistewayê parêzgehê ye, rêveberêt giştî ye, rêveberêt nahiya ye, rêveberêt qaymeqamiya ye an meselen hindek rêveberî diye ser wî asta naçit ku em bijîn van hemî rêberiya daniya ber singê xwe ku ihtimale jimareka mezin ev rûkê rêveberiya li parêzgeha Duhokê yê teyn heke tu birawerdî bikey ka çend berî yê girtû ketine yeqînen ev rêje Ew postê hatine wergirtin ne li dîfê rêjeya ew yê girtin Kurdistan dest xwe Bes min divê vêrî mamosta yanî ev postê hatine wergirtin çend in û çend ji bilî wê çendê ku em bijîn heta wekî cenabê te gotî ser berpirsên yekeyên dayîra jî em bijîn yên qisma jî bêne dabeşkirin bes ev poste çend heqê hewe bûn. Diyar e wextê tu danûstandina li gel layenekî dikey ku ev rûke li parêzgeha Duhokê layenê birawe ew ne pitirtirîn mesela kursiyên Partî Demokratî Kurdistan e. Yê Kurdistan Kurdistan wextê dest pê kirî bo danûstandina her layenekî siyasî wextê têtin danûstandinê diketin bo beşdarî di hikûmetekê de bica çi hikûmeta çi bijin ser astê hikûmetê bitin an ya xwecihî bitin yeqînen wê halete dêt ve danûstandin ew layenê Mirawer yekê di muhawile ketim kêmtirîn posta bide te yê wê dijî di muhawile ketim pitirtirîn post de sobe xetin eve şimbijin berhemê çendîn kombona ye yek dusem Kurdistan gel Partî Demokrat Kurdistan el asê parêzgeha Duhokê kirî ku ev rûke 25 kursîkî bi dest xwe vetîne qenaeta min jî ev kursîke bo wekû pêngava êkê bo ew ku ev eve êkemîn car e li parêzgeha Duhokê layenekê siyasî beşdar dibitin desthilatê de hikûmeta xwe cih de ku em zanin xilalê van salê çûyî de yanî şên bijin yanî îtîfada not êkê heta nûke her êk layen bûye îhtimal hin fetrekê de yekî dijî çemê Kurdistan di îtîfaqeka siyasî li navbeyna her du layenan navbeyna wan de hindek post werdigirtin bes wekû beşdarî li ser Binemayê dengê xwe an binemayê hilbijartina ev êkemîn car e. Lewma ez bijim ev pêngaveka ya baş e. Ên bijim bijin tirêka dirist de pirêve çitin. Em ma ke tu bêjî heko me gotî ev post e. Wek dî jî ev post hatine wergirtin jî meselen cêgirê parêzgarê ye, rêveberê digiştî ne, meselen şîretkarê di parêzgarî ne, rêveberê di nahiya ne. Ev hemî menê tu çi dişê bêjî ev ev Post hate vekirtin ser asê parêzgehê hemiyet hatine dabeşkirin hemî cihayê heyn ev bi ku xaleka dilxweşker e ku em bijîn ne ya îtarekê mehdûde daye an bi tenê de postêt sinordar in ku ew tenê bêne dan. Ev e ku me gotî piştî çendîn danûstandina ku ev poste ev rûke Yekgirtûyên bi Kurdistanê bi dest xwe ve înayîn. Ew çi danûstandin bûn mamosta yan em bijîn ew çi îtîfaqî bû di navbeyna wekû Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê hatîne kirin gel partî Heta hîn va posta wergirin. Hewe bo xelkekê diyar kir ku me îtîfaqî li ser vî tiştî kir, me li ser van xala îmza kir, bo yekê ev poste bo yekgirtû bin. Berî hemî tişta em zanîn Hikûmeta Herêma Kurdistanê wextê hatiye pêkînan ser binemayê binke firawan hate pêkînan, hemî layenê siyasî beşdar bûn. Tu wextî jî da. Bes dîmayê holê hate. Belê, temam. Tu wextî jî da Yekgirtûya Kurdistan rolekê êkcariyê yê mezin dît ku ihtimal hindek layena Pê xweş nebû hin delayenê siyasî beşdar bin tê de bes pê kola ka berdewam Yekgirtûyên Kurdistan şiya şê bijin qenaetê bû hemî layena ketin ku ev Yekgirtûyên yanî hemî layenê siyasî beşdar bin di vê şê bijin qonaxa ku gelek hestiyar de bû Herêma Kurdistanê de tê radbûritin giring e ku hemî layen beşdar bin ew bû pê hikûmet te pêk hate pêkînan hemî layenê siyasî beşdar bûn ser wî binemayê jî me her car wekû Yekgirtûyên Kurdistan ev axaftinet gotî ku Ne mumkin e ve hikûmeta Herêma Kurdistanê ser binemayê binke firan bête pêkînan, ev rûkel parêzgeha tu meselen behsê meselen opozisyonê bikey û hindek beşdar bin hindek beşdar nebin. Çimkî yeqînen ev rûke Yekgirtûyên Kurdistan an xeyrî Yekgirtûyên Kurdistan ev rûke li parêzgehekê di hikûmeta xwecihî wextê beşdar nebitin heke meselen bero hindê biçûk û bite opozisyon, opozisyon dê bite opozisyonek dijî kê dijî her wê desthilatê ew ku ev xwe beşdar tê de. Îhtimala dê Opozîsyon bitin gel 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 şênbêjin rêveberiyekê an dê hinde tişta ketin ku ihtimale her dijî wê wezaretê ew ku yanî hizba wî meselen ew wezaret wergirtî. Lewma me digotî ya dirist ew e madem hikûmet wisa hate pêkînan heman dem de hikûmetê xwecihî jî her wisa hemî layenên siyasî beşdar bin tê de. Lewma jî ev mewzûê yanî danûstandinên me digel Partî Demokratî Kurdistan Piştî hilbijartin xilas bûn ku rastî ez nûke jî dibêjim cihê daxê ye pêkînana hikûmeta xwecîha parêzgeha Tûkê gelek gelek gîro bû. Boçî? Çimkî heke ev rûke hende arîşe meselen Silêmaniye navbeyna bizava Goran û Yeketê Nêçember Kurdistan hebûn ser mewzûê posê parêzgarî li parêzgeha Tûkê ev îşkare nebûn çimkî zorî ne partî hebû layenê siyasî jî hebûn şiyan pêk bînin. Xala dî Ku heta encûmen hate pêkînan Silêmaniyê gelek texîr bû. El parêzgeha Duhokê du roja piştî aşkerakirina bijin netaîcê hilbijartina yanî encûmen hate pêkînan serok û cêgir û piştengî parêzgar hate hilbijartin lewma mefroda zîtir hat bûye. Gîrobûn taban hekû me gotî ne me me ve girê dabû ne me gîro kir diyare layanê şêbijin birawe adeten ew vêt destpêşxeriyê bike digel layanê siyasî ku beşdar bin tê de. Di wê haletê de em jî piştî parêzgarî seredana layanê siyasî li parêzgeha Duhokê kirî ku hemî ku daxwazê kirî beşdar bin Yekgirtûyên Kurdistan jî her berî hingê çinkî qenaeta wê hebû ku vê beşdar bitin ser wî bine mayî. Îtîfaqa me gel Partiya Kurdistan ser esasê şim bijîn îstihqaqeke helbijartinê ye çi girêda çi îtîfaqa te siyasî nîn wey nema wekû îstihqaqê helbijartinê tê girtin Kurdistan beşdar e hikmeta xwecîha parêzgeha Duhokê de. Êgirtûa Îslamiya Kurdistanê çi helwîstek hebû hember nepişikdarîkirin yan piştguhvehavêtina layenên dî yên siyasî li parêzgeha Duhokê, nimûne Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan xwedanê du kursî ye, Goran xwedanê kursiyekê ye. Em bijîn boçî ev layene hatine piştguhvehavêtin û di heman dem de Yekgirtû çi helwîstek hebû? Şiyaye bo xelkekî bêjîtin ku em ne digel vê çendê ne, ez vê hikûmetê pêk naînim, heker em hemî wekî êk tê de nebîn, çimku cenabê te dibêjîtin hikûmeteka binke firawan me ye hey, madem me hikûmeteka binke firawan heye çawa dê yek bîte opozisyon, yanî vêt em pêk bîn, em hemî gelêk bîn û Yekgirtû çû bin wî perî ve ku em hemî pêk bîn û em hemî gelêk bîn. Ez bijim berpirs bersiva vê pirsyarê du layen in. Layenê yekê ez ê pîçekê berê berê me deme Silêmaniyê ku em zanîn Yek Rûsyayê Kurdistan rolekê êkcar hebû di mewzûê pêkînana hikûmeta xwecihê Kurdistanê de ku nelêkiya her du layenê siyasî ku bizava Goran Yekîtî Nîştimanê Kurdistan ku li ser pêkînana hikûmetê rêk neketin û di wextê de gelek bizav hatine kirin ku lista xizmet ku du kursîgê Yek Rûsyayê Kurdistan tê de bûne ku beşdar bitin gel êk ji wan layena ku mewzûê parêzgarê hesin bibitin Bes qenaeta me hingê jî ew bû ku li Silêmaniyê yanî ladana layekî layenekî li wêrê ne mumkin e û gelek îşkala dide bo parêzgehê çêketin. Lewma jî îhtimala me gelek qurbanî dan û yeqînen heke yek Rûsyayê Kurdistan wekû li zina xizmet jî beşdar ber gel her layenê ji wana gelek gelek posta da dest xwe evîntir. Belê efû. Da ez bê me bêrê. Ev ew kem behsê wêrê bike. Nisbet parêzgeha Duhokê ji bîr nekeyn teb'en ne ne li parêzgeha Silêmaniyê ne li parêzgeha Duhokê wekû layenê siyasî Şên bijîn îtîfaqeka siyasî nabeyna wan da nîne ku çina bitin êk berî ê yanî yanî bê yê dî beşdar bitin. Bes her çi nebît helwêstê hey. Tamam ez ê behs kem. Wekû wekû îtîfaqeka siyasî layenê siyasî nîne ku pey verê ji nexwarê ku em beşdar nabîn îlla an hemî pey ve beşdar bîn an hemî beşdar nabîn. Ev wekû şên bijîn wekû mebde. Ya duwê Wextê cenabê parêzgarî seredana layenê siyasî kirî, seredanê Yekgirtû kirî het heman dem de heman roj de seredana Bizava Goran jay kirî, seredana Yekêtî Îçtimanî Kurdistan jay kirî, her tu wan liqaata de behsê pêkînana hikmetê hate kirî. Em tê digihîn ku ev ev dergeh vekirine ka çawa bo Yekgirtû Kurdistan hate vekirin, heman dem de bo layenê siyasî jî dît hate vekirin. Îden demînitin navbeyna wan layena û gel gel partî rêk kevin ser mewzûê pêkînanê. Girêdana Me bi wan ve ku em bijîn em bêyî wana beşdar nebîn. Qenaeta min ez ez şêm tiştek dî bêjim. Ez bêjim beşdariya Yekgirtû Kurdistan li parêzgeha Duhokê vê şêm bêjin hikmeta xwecihî de dê bite fişarek li ser her du layena çi wekû partî li Duhokê çi wekû Êketî û Goran li Silêmaniyê ku vî babetî zîtir hesim kin çinkî li vê de diyar e ne Goran û ne Êketî yanî şêm bijîn biyanûyê Partî Kurdistan ev e ku bo çi beşdar nabin çinkî li wêrê Ew şê bijîn îstîhqaq xwe dixwêt hilbijartina dest xwe ve ne înane wekû partî. Heke ew li wêrê bidene ev e dil vêrê denê. Me ne wekû yek li sem Kurdistan ne ne em li wêrê tara bûn ne em wêrê tara bûn ku dev xwe ve bigirê deyn. Lewma jî li vêrê jî xala xala dê ez hez kem behs kem. Hemî danûstantin ed me de li gel Partî Mûnerê Kurdistan wekû wefdê evê ku danûskar danûskar li gel gel partî hemî şê bijîn danûstandin me de me behs kirî ku Em hezkên hemî layenê siyasî beşdar bin, em hezkên çi layene êne bêjin dîr êxistin, çinkî em dê bi wê ciwan bin ku hemî layen beşdar bin her wekû hikûmeta ya ya hikûmeta herêmê hatiye pêkîna li ser binemayê binke firawan ev e jî wisa bitin û yeqînen dê wê gavê pitir xizmeta xelkê parêzgeha xwe jî bike. Cenabê te behsê lîsta xizmet kir. Ez bawerê me Yekgirtû Îslamî Kurdistan û Komala Îslamî ya Kurdistanê bi navê lîsta xizmet heye. Lîsta xizmet bû çî li Dihokê jî nebû. Yani em waqî behs kin ku lista xizmet yani du layenê siyasî. Pêk ve bin. Du layenê siyasî. Du layenê siyasî mena wê du layenê ku beşdar du layenê birawe du layenê kursîk hey. Waqe'en mesela Komara İslamî rêjeka kêm ya dengal li parêzgeha Duhokê ber. Û hewe jî Helebçe çi rêje ber? Temam Helebçe ser ser binemayê hevê nehatiye danan. İttifaqeka siyasî bû layenê siyasî. Çar kursî bû hatine danan du bû hewe du bû. Yani eve yani Helebçe tamam tamam. Bu çi Duhokê. Lîsta xizmet diristayî bi rê ve neçû û komal jî piçikdar nebû heger çip êkî bû. Helepçe, Helepçe tifaqeka siyasî ye çi eleqet mewzûê hilbijartina nîne ke ihtimale gelek layenê siyasî Bes hewê gotî lîsta xizmeta her du hizba. Temam. Îtifaq wextê me kirî li gel birayê komalê ku ev e li Hewlêrê me kursîkekî heye wan duwêt hene Silêmaniyê me duwêt hene wa duwêt hene dê xizmetê dê xizmetê te çêkirin ser binemayê ku her du layenê siyasî beşdar bin. Me li parêzgeha Duhokê diyar e Me yanî birayê komalê ev kursîke nebûye. Me me parêzgeha Duhokê dikotî yanî layenekî siyasî nîne ku em bêjin her du pêk ve xizmet dikin. Eslan me êk layenê heye ku beşdar di hikûmetê de kursî kir encûmenî heyn rêjeka baş e înay me bijim tiştekê baş dît ku yanî xûb Silêmanî venegirêdan ji ber ber van egera. Gel hindê rajî teb'en birayê komalê her cihê texdîra me ne. Heta me me Dilgiraniyek çênebû mamosta gelek. Yani çimku belku gelek cara layenên komal em bêjîn dilgiraniya xwe li ser şaşên TV'ya diyar dikin ser vî tiştî. Yani ser vê yan em bêjîn ev îtîfaqiye ta radeyekê lawaz bû. Tamam mafê wan e mafê wan e çimkî ew ew hesab dikin ku wextê îtîfaq wekû partî yani efû yekgirtû Komal îtîfaqekî li ser xista xizmet ser her sê parêzgahê îtîfaqekî li ka ciya kursîk hebin an nebin eleqe pê ve niye. Bes bes diyar e li parêzgeha Duhokê heke me gotî çinkî rastî tu yê li beramberî êkî ku kursîk nîne tu dê çî li sê Boçî hîn têk negehiştîne mamosta madem hosa bît hewe ser wa parêzgeha kiriye ser ya Duhokê nekiriye û ew lê derkevîtin em bêjîn biraderên komalê dilgiraniya xwe Em baş tê ku didgehê kak Bilbil em mewzû ew e ku heke me gotî çinkî li vêrê ev kursî kursîk birayê komalê ne gel hinde rajî me gel Heta birayê partî jî ev ev babetê behs kir ku em hez kin hesabek bo birayê komalê jî bêdin kirin. Tebîî yanî heta yanî mesela encûmenê parêzgehê hindek ji encûmenê parêzgehê dibêjtin pêkînana hikûmeta xwe cihî vê te ser esasê kursîka nebitin. Ev rûkê hizbeka ji dî mesela hizba komûnîst li parêzgeha Duhokê xwe xudan xebat, xudan xizmeteka mezin, xudan mêjûyeka mezin mefrûd e hesabek bo bête kirin bila kursîk nebe, bila mesela rêjeka denga nebitin. Êdî di vê haletê de Ev layenê siyasî ev kursîk jî ne yanî hesab bo bide kirin. Bes mewzuê pêkînana xizmet babetekê dî ye. Emma wekû em gelîn hemî layenê siyasî heta ev kursîk jî ne beşdar bin pêkînana hikûmetê de def me ev tiştekî giring e û hemî beşdar bin tê de pitir dê xizmetê tê kirin. Mamosta, va posta, va 25 posta kî dê tijî ket? Erê ser îstîhqaqa em bêjîn bîr û boçûnên siyasî dê ev hêne tijî kirin. Yan jî ser wê çendê ku xwedan şiyana dê danîne van ciha û teman dem de bijin nakokî çêbûye ser wergirtina posta yanî belku êk bêjîtin bo min e yê dî bêjîtin em bêjîn bo min e nakokiyek heye ser wergirtina posta nimûne bo Seyda ye yan bo vî biraderê dî ye. Ez bêjim Yekgirtû Kurdistan taybet ji parêzgeha Duhokê sîstemek dana qenaeta min hêviya me ew e hemî layenê siyasî jî wextê Posta dabeş dikin ser vê ser vê binemayî danin. Ew jî ew bû ku formek hate dabeşkirin ser her kesekê ku merc tê de hebin bo her postekî û ev ê şi bêjin formê tijî ketin. Ev forme hindek babetê tê de heyîn, hindek pêzanînê tê de heyîn, her pêzanînek ji wan re hindek xal ser têne danan heke bawarname ye, heke şi bêjin karê wî ye, heke xizmeta wî ya ya kargêrî her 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 babetekê hebitin heta hindek zanîna ziman ye çendîn xalê dî ku ser wan binema 50 xal têne danan bo wî kesî. Piştî hîngê ev kese li ser du qînaxa helbijartin bo têne kirin. Helbijartin ser asê malbenda, helbijartin ser asê deverê û ev kesê yanî ku rêja dengê xwe 50 sedê ku bijin bo bo dengdanê ye. 50 sedê jî bo wê formê ew ê ji hemiya pitir denga yanî de çi bijin xala bibetin ew dê bite ber bijêr bo wê postê. Ser wî esasî em em me em yanî em em nakokî nebûye wey nema çi bijin munafeseka şerîf hebûye her kesekê hez hebû xwe Heke cenabê te bêjîtin ez hez dikim hemî layen hosa bin wekî êgirtû çav li êgirtû bikin bo dabeşkirina posta. Lê weku em hemî zanîn Êgirtû wextî ku ev deng dane ser va dabeşkirina va posta hatiye kirin, dergeh hate girtin bo yekê ku ragihandin neçîte weciha. Dengdanê ne wê neketin. Yanî nehêne belavkirin. Tu nabînî heker ev dengdane hosa bête kirin, çawa dê layenên dî çavil hewe kin? Yanî ez bêjim dengdan dengdan bo postekê şênbijiniyê navxweyî yê yê karekî hizbî Ne dengdadaneka sentaserî ye, ne li gel xelkê ye, ne bo wergirtin, ne bo ne bo çûna perlemanê Iraqê lê Kurdistanê ye. Kamêreyek li wêrê ba iya hewe ba Tamam, kamêrê me hebûne û hatine Ne belav bû. Muhim yanî ît hatine ît hatine taswîrkirin. Yanî ew rêja em bijîn ew neferê di ber bej bijîn beşdar di van van. Bijin helbijartina astekê yê yê mehdûd bû ku meselen bijin astê malbendî bû ku çend kesekin me bijin bijin ew dî nedît ku em bijin vî xelkî bikeyne babekê babedekê ragihandinê bes yeqînen me erşîfê xwe hey ê hatine secil kirin her kesê vê çê dibînitin ku ev hemî poste her kesekê hatî CVyê xwe yê xwandî piştî hingê bo her postekî dengê hatine dan piştî hingê Ev dengê di hatine Nav hatine diyarkirin mamostayan hêşta ma navê di va kesa bo wergirtina va posta û kengî dihêne tejîkirin ev e. Nav hatine kengî dihêne îstîlamkirin Hekû me gotî piştî piştî ev ferzê hatiye kirin ew xalêş formê wergirtî û ew xalêş em bijin ji hilbijartina wekû rêja dengê hilbijartina wergirtî ev ê êkê derketî ku ew nav hatine pêşkêşkirin bo parêzgehî. Parêzgeh evan hindek ji van nava Yê dû Encûmenê Parêzgeha Duhokê Firê fêrkirîn ku ev roke îhtîmala kombûna çarşembê de ya ku kombûna encûmenî ye dengdan ser bête kirin. Hindek ji wan jî gotî bû Encûmenê Wezîran çikî bes dê emrê wezarî pê derkevitin ev heke pê derket piştî hingê dê yên herêkê ser karê xwe dest pê ketin. Em dê va herdu peywendiyê wergirîn ji mêje ser hêlîne. Kî bû digel me? Elo êvara te bi xêr û xweşî bereket bi birayê bilbil Zor zor spas. Memnûnê te me fermû kak Dilovan. Belê, bi xêratina mêvanê te dikim. Memnûnê te me bira, kerem ke. Min jî du pirsyarê te yên Serçava, serçava. Belê, pirsyara min a yekê, pirsyara min a yekê ez dibêjim heyday heker ez dibêjim hemî layenek, hemî layenek di mesela di vê projeyê de yanî pişikdar biba ez dibêjim ne ji wan tir bû ku Yani ku şileyenek tenê mesele şilbayê girto tenê be. Belê. Yani her layenekî wekî Ba pisyara te giş. Yekî yê ketî wekî gomekî evê dî yani wekî komel. Belê. Belê belê pisyara te geşt kak Dilovan memnûnê te me. Kî digel me bû? Êvar baş kak Heyder. Elo êvar baş. Kak Heyder kerem ke. Êvar baş başî bira. Ser çavê min kerem ke bira. Êvar baş xêratina mîvana te dikim. Zor zor spas. Kerem derdî min min pirsyareka heyî. Kerem ke bira. Pirsyara min em dixwazin her layek bibîte êk danekî de weseyê me bicekê ber başiyê ve biçe. Belê. Zor zor supas bo te. Memnûnê te. Mamosta ez bêjim me bersiv ser vê çendê da ku heker hemî la pişikdar bana da ciwantir bî. Hêviya me ew e û înşallah pêngav berev hindê diçin ku vê gavê yanî danûstandin gel bizava Aşûrê tê kirin gel layenê siyasî îhtimala xutbe bên havitin ev rûke şêmijin mijde hebû li Helebçe ku layenê siyasî bi ser pêkînana hikûmetê li wêrê beşdar bibin hemî layen beşdar bibin yeqînen ev piştî hingê dê li parêzgeha Duhokê jî hemî layenê siyasî me hêviyê heye ku hemî beşdar bin tê de. Mamosta, tête gotin ku Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanî ev poste wergirtîne wekû diyarî ji layê partî ve. Yanî çi rastiyek bo vê çendê heye? Diyarî çawa ku ez bawerê me projeyek hebû yê çar hizba di Perlemanê Kurdistanê de ku bête gengeşekirin yê êketî bû, goran bû, yekgirtû bû, komel bû ku ev proje bête gengeşekirin projeyê Serokatiya Herêma Kurdistanî bû. Ê girtû bi parlamentarên xwe yên devera Badînan ve ku pişikdar nebû. Yanî pişikdarî nekirina wa bo ê girtû ev poste wekû diyarî bi wan e hebûn. Di heman dem de ez bawerê me 23 Huzeyranê bû, li wî demî jî 23 kursî, 23 post hebûn. Yanî bîtin ededî jî gelek cara li ser torên civakî digotî ev e ber ku 23 Huzeyranê bû 23 post bû hewe diyarî. Piştî hingî bûne 25 yanî piştî gengeş em bêjîn behs û bas çêbûyî bûne 25. Tiştek bo vê çendê heye yan jî tu dibînî ev e diyariyeke partî daye hewe? Kak Bilbil ez bêjim bi qenaeta min Yekgirtûya min Kurdistan ewa di vê fetra çûyî de kirî bo Herêma Kurdistanê mefrûd e diyarîş hemî layenê siyasî wergirtin. Bes wekî diyarî hîn dê wergirin yan wekû heqê hewe. Dayên behs kin. Mefrûd e hemî ya diyarî bide te çikê bi qenaeta min Yekgirtûya min Kurdistan ew karê kirî ev rûke Kurdistan berew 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 wez'ekê gelek xirab çû berew xwedê neketin şerê navxweyî çû berew yanî wez'ekê nearam çû Yekgirtûya min Kurdistan şiya bi wê Şên bijin biryara xwe ya hekîmane şiya evî wez'ê re girtin ku ev rûke em zanîn gelek layenê siyasî vê gavê jî nîka îtirafê dike ku fernan ew Yekgirtûya min Kurdistanê xaleka geleka girîng. giring bû, karekê yê giring bû kirî ku ev rûke bû xizmeta Herêma Kurdistanê hemiyê. Bes ew postê têgirtin Kurdistan wergirtî careke dî dibêjim ev e îstîhqaqeke hilbijartina ye çi mineta kesî li ser me nîne. Bilekes em em hesab dikin ku mefrûda pitir em me wergirtiba çi heke em behsê rêja dengê xwe bikin behsê jimara kursîkê xwe bikin ew postê nûke ev li parêzgeha Duhokê tu hesab bikî ev ku ber nûke me amaje pê de ka çend rêveber hene û çend rêveber giştî hene û çend post li asê parêzgehê hene û li qeza hene û nahiye hene eslan ev rêjeka gelek geleka kêm e ku heke tu Tu berawerdiyê li gel rêjeyê girtû bikey. Ne mineta kesê ye û ne diyariya kesê ye belku îstîqaqê hilbijartina Yekgirtûyên li Kurdistan e û ev e ez dibêjim bilekis heku careke dibêjim mefrûde zîtir hat ba dan تأخير wan ya ya bimene boya hêviya me ev e ku ev rûkelayên siyasî dî jî bên beşdar bin wekû îstîhqaqekê hilbijartin çi eleqet mewzûê çi qezê dê siyasî ve nîne. Heger îstîhqaqê hewe bîtin mamosta ez bawerê me jî yê girtû pitir e ji 20 sala. Û li Dihokê jî hizbeka karîger bû, yanî hebûna wê hebû, xelkekî jî hemiya dît û înkara vî tiştî nayête kirin. Boçî bi dirêjahiya va sala de, va pitir ji 20 sala de hewe postek jî wernegirt? Boçî dê vê gavê ku parlemantarên me pişikdar nebin bo vê em bêjîn dengdanê yan rêveçûna vê celsê dê wergirîn? Yanî pisyareke heqîqet ji layê xelkî ve tête kirin, xelk vî tiştî dibêjît. Ez bêjim ewelen Yekgirtûyên Kurdistan post newegirtina wisa nîne. Yekgirtûyên Kurdistan ji xweş 96ê beşdar bû hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Çendîn tamam tamam çendîn şê bêjin kabînet hikûmeta Herêma Kurdistan Yekgirtûyên Kurdistan wezaretekê û duwa û sêya beşdar bû tê de gelek civata parêzgeha Dihokê Seyda. Dême ver kak bilbil. Emma li parêzgeha Dihokê ji bîr neke ku ji 2005 heta 2014 hilbijartin nehatine kirin. Layenê siyasî wextê yanî ne bes ne bes Yekgirtûyên Kurdistan çi layenê siyasî beşdar nebûne li parêzgeha Duhokê ka çawa et heman dem da li qêr erd jî kesê layenê siyasî beşdar nebûne her ew pozberî nû ke wextê hikûmet hatiye pêkînan li ser ser binemayê yê yê şêmijin zorînê pirê ve çûy layenê siyasî beşdar nebûne Yekgirtûyên Kurdistan beşdar bû çar kursîka et encûmenê parêzgeha Duhokê ji 2005 heta 2014 Hewe çi tişt wergirt ser wa çar kursî? Çi ne? Ne me kesê ne wergir. Yeko min got te çinkî ew hikmet. Îşkala reîsî pisyar ew e. Yani pisyar vêrê xwe ferz dike. Hingî hewe çar kursî hebûn. Hewe çi em bêjîn post nebûn. Vê gavê hewe sê hene 25 hene. Yani her nabî te bexşî. Kak bilbil. Ez ez bêjim çi mesele. Tu wekû hizbeka siyasî tu dê çi hilbijartina da derfet bo te bête dan li gel layanê birawe rêkevî tu dê beşdar bît hikmetê de derfet hat nehate dan rexbet wan nebû ku vê gavê Partî Kurdistan Duhokê ev vê carî jî şiyan çi postana de kesê çikê şiya zorîneka ya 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 şên bêjim dilê xwe hebûye şiya hikmetê pêk bînetin xelkê dî beşdar kir hekû me got ji ber we binemayê hikmet bihate pêkînan wê hingê we diyare wan rexbet nebûye beşdar bit rexekî ve Ne ne rêketin ser çi sîxeta ku layên siyasî beşdar bin lewa pêkînana hikmetê 2005 wextê hilbijartinên encûmenê parêzgeha dihate kirin û heta 2014 wan yanî kesê dî beşdar nebû tê de. Xala dî ji bîr nekin ku encûmenê parêzgeha Duhokê yê çûyî çinkî yasayeke wisa nebû li ser wî yasayê nehate danan ku ev dûke piştî hilbijartin pêne yanî şên bijin netîce derkevin û herkê çend layen beşdar bin tê de û çenda kursîkînan pêkînana hikmetê hate kirin. Ev ev ê carê hekû me gotî hilbijartin encûmenê parêzgeha piştî kengî hatin piştî pêkînan hikûmeta Herêma Kurdistanê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ser binemayê binke firewan hate pêkînan yeqînen ev rûkel parêzgehê jî viya bidin heman ev peyra bête kirin bes li 2005 wisa nebû em zanin du layenê siyasî hemî desthilata destê de bûn û çi layenê siyasî beşdar nebûn têne hikûmetê de îlla hekû me gotî hindek fetratê kêm da ku hindek ehzabê dî beşdar bûn ser astê hikûmetê ema ser astê parêzgeha çinkî hilbijartin nehatine kirin û ser wî esasî jî hikûmet xwe jî hîjê ser binemayê hilbijartina û yasa encûmenê parêzgeha nehatine pêkînan û yekgirtû jî piştî xeyrî wan beşdar nebû tê de. Viya ba min ev pisyare berî vê gavê li te kiriba lê dê vê gavê kem. Cenabê te berî vê gavê gotî layenên siyasî destxweşî li me kir ku ew helwîstê yekgirtû Kirî et em bêjîn lêk dûîr keftina hizba de û em bêjîn çi şerek çêbûye ya ragihandinê û heta dîma yanî ê girt û şiyaye hemiya lêk nêzîk e to bûye egerê aramiyê yan em bêjîn mezin nebûna nerazîbûnê. Kî bûn destxweşî li we kirî mamosta? Min ewlen got mefrûd hemiya diyarî de Tamam tamam layanê siyasî ew ê ku ez bêjim yanî ne şert e hemî layanê siyasî wextê ez bêjim destxweşî li ker mana wê ser dezgehê de ragihandinê destxweşî bike. Bes ev rûke hemî layanê siyasî hema bîdon bîdon şê bêjim bîdon îstîfna hemî layanê siyasî heke heke partiye heke êketiye heke gorane heke komela qenaet hindê bûye ku ev karê Yekgirtûya Kurdistan rast e ihtimala hey Şêmijî heke tu berê xwe dane ka ji ser ve sehkeyê ku ihtimala mesleheta layanekî da bitin êkê dî dane bitin bes ez ez bêjim ku ev biryara Yekgirtûya Kurdistan mesleheta Herêma Kurdistanê giştî da bû bo hemî layanê siyasî jî yanî şêmijîn meslehetê da bû lewma qenaeta min fe'len Yekgirtû xizmeteka mezin bû. Bes kesê bi resmî gotî yanî em dest xweşiyê li we dikin yan em supasdarê di heweyî ne ku hewe tiştekê hosa kirî lêk nêzîkbûneka hemî hêz û layenên siyasî kirî. Ev ev axiftina xilalê kombûnê di layenê siyasî wextê pêkvetirina xwarê çi duxolî çi Ser şaşê ragihandinê nebû. Şert ne ser şaşê ragihandinê bes em em tiştekî dibêjin Yekgirtû Kurdistan wextê ev kare kirî Verêja wê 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 biryarê ne di berjewendiya hemî Herêma Kurdistanê de bûye ev e ev e muhîm e. Bes seyda min dê ser çi esas destxweşiyê li Êkgirtûyê ken heker Êkgirtû bi xwe nav xwe de du helwîst hebin. Nimûne, Silêmaniyê tiştek e, Duhokî tiştekî dî ye. Hindek parlemantar çûn yanî ser çi esas dê hindek çin rûynnexwarê hindek naçin rûynnexwarê yanî Lawaziyeke di vê rê de heye, temamijawiyeke di vê rê de heye ku Êkgirtû bi xwe heta vê gavê em bijîn lawaziyeke tê de heye di qiyada wê de neşiyaye êk peyam bîtin, êk bersiv bîtin bo xelkekî heta ez bawerê me li şivê dijî li gelek dezgayan ragihandinê behsê wê çendê kir ku baleke di nav Êkgirtû de çêbûye bi navê balê Îslahê. Heger Êkgirtû bi xwe ev tişte hebît yanî eva ku me li destpêkê gotî duberekî hebû belê li Badînan ev tişte bû li devera Soranî û Silêmaniyê taybet ev tiştê dî bû. Lê ser çi esas destxweşiyê lê ken mamosta? Ez dibêjim Yekgirtûyên Kurdistan take hizb e ev rû li seranserê Kurdistanê li hemî parêzgehê here dibêjin Herêma Kurdistanê şên bijîn sengê xwe hey temî hilbijartina dengê di baş tîntin. Îhtimala gelek layanên siyasî hebin ev rû kel parêzgehekê lawaz bin parêzgehekê gelek zorî nebitin lewma gelek hesabate dixwî û parêzgehê diketin Yekgirtûya Kurdistan wextê biryareka siyasî ditin hesaba xwe diketin ku li ser astê Herêma Kurdistanê hemî diyê hey du ji bîr neke ku heta nûke Herêma Kurdistanê hêjta em asewarê du îdareyê û asewarê şêmijin du desthelata heta nûke em em waqieke em te jîn jîngehê mesela em bijîn yê yê ku mesela Silêmanî ihtimala gelek ferq bitin ji parêzgeha Duhokê. Ev haleteke tebîî ye. Bilekes ez bêjim ev rûke Yekgirtûya û Kurdistan ev xala hêzê ye ku ev rûke wextê bişêtin vê vê şên bijin tewazenê rageritin şexekî ve ku îşkaleka ya şên bijin ya ya mezin Herêma Kurdistanê hel ket jî beşrexekî ve jî azadî ji bide te parlamentarê xwe heke hindek beşdar min beşdar nebin. Lewma ez nabînim ev xaleka lawaz wene xaleka hêzê şexekî ve şexekî ve jî ku em vê Gele waqiîne waqiî bînane teamulê gel vê hedetê bikin ku em wekû Silêmaniyê bi ihtimala jîn jîngeheke ferqe ji Hewlêr û Silêmaniyê heta nûke asawarê du desalatiyê tên heta nûke em neşiyane pêşmergê xwe bikêne heta nûşe neşe asayişê xwe bikêne heta nûke xezdan pê ev hemî asarê xwe hên ser biryara siyasî ya den siyasî bes Yekgirtûya Kurdistan ihtimala ji layanekî diyê siyasî nebitin şêt biryarekî bidetin yanî kullen gel gel şên bijin dê helwêstekî bidetin çinkî hesaba hende diketin ku ev kes sertanserî Herêma Kurdistanê bijin hêzeka karîger e û şên bijin senga xwe ya hey ihtimala layanekî dî bo îşkal nebin heger erdekî heta bête dîrê xistin jî îşkalek zor cana. Mamosta tu nabînî cenabê te berî vê gavê û li destpêkê jî amaje pê kir ku me û partî hindek îtîfaq hindek rûniştin hatine kirin bo wekî ku ev poste bo Yekgirtûyî bêne dan û heqê wê ye. Baş e. Tu nabînî heger rewşa hewe digel partî nexweş bû em bijîn yan lawaz bû yan lêkdûrbûnek çêbû partî va posta ji hewe wernagirît. Ev ê pirsiyarê ji me nayê dekirin, ji partiyê dekirin em bijîn ev rûke tamam wernagirît heger rewş lawaz bû. Ez bijim ev rûke ev postê Kurdistan Kurdistan weke tên ser ser bijim bijîn îstîhqaqekî hilbijartewekê tên çi eleqe bi şên bijîn başbûn û xirabbûna Peywendiyên me li gel Kurdî Heger welê hat tu wekû serokê lîstayê girt û civata parêzgeha Duhokê de. Tu nabînî ku dê li hewe hêne wergirtin? Ne, min qenaet nine çimkî ev rûke Yekgirtina Kurdistan li ser ser astê herêmê jî tu wextî de gelek îşkala îhtimala gel deselatê hebûne, her wezîrê wan yê mayne şin bijin hikûmetê de beşdar bûne tê de wextê baregayê me hatine sotin parêzgeha Duhokê her tu wextî de em beşdar bûn hikûmetê de. Hebûna Yekgirtû heta vê gavê hewe Em bêjîn hîn û partî lêk dûr in. Yani em bêjîn girjiyek navbeyna hewe de hebûye heta barega sotin û heta em bêjîn kuştin û heta dîmayê hebûye. Yani em heku min amaje pê kir. Em barge me hatina sotin û her heman wext wext dem de wezîrê me beşdar bûn hikmetê de, parlamentarê me beşdar bûn perlemanî de karê xwe dikir. Ev e du tiştê jêk cuda ne yanî ev e îstîhqaqê hilbijartina tu diwergirî. Mefrûz e heta tu xola xwe xilas key ev poste bimînin çi çi tiştê navbeyna Mefrûz e bimînin. Mefrûz e bitin. Mefrûz e yani mefrûz e bimînin. Ne mefrûz dimînin çimkî çi muberrirî ne bo nemana wê. Ev rûke te te li ser binemayê hindek hilbijartin te yê dikirîn ev rûke ev poste hinde debeş kirin layenê siyasî beşdar bin tê de bo çî dêne ji wergirtin tevgî de. Çimkû elaqatê tu ne xweş bûne em bêjin dê berhindê hêne lê Tamam tamam di careka dî dibêjim kak Bilbil em Ser esasê elaqata em ê li Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê hêjta demokrasiyetê de gelek lawaz e hêta em ê berev demokrasiyetê çin Yani tu dibînî dihêne wergirtin dihêne lê wergirtin madem hêjta demokrasiyetê de ya lawaz e. Min qenaet nebête wergirtin ji ber ber êk tişt ku ev rûke yekemîn car e li parêzgeha Duhokê layenekî siyasî beşdar bite hêviya min e yê dî jî beşdar bite de îhtimala neşêrînkirina vê vê ezmûnê ku yekem car e layenê siyasî beşdar bin dibide kirêtkirin çi layenê siyasî jî hez nakin ku ew bine egerê wê neşêrînkirina wê ezmûnê ku layenê siyasî beşdar nebin tê de an bêne ladan heke şin bijin peywendî li gel layenek li gel layenekê dî têk çûn. Mamosta 25 post jimare û bi tibl û hejmartin gelek in. Bes ev 25 poste tu dibînî postên karan e, dê şên xizmeta xelkî kin û dê şên ew bin ku di nava civakî de xwe bînin yan jî postê di qenaetê ne, rast e filan rêveberê giştî ye bes hebûna wî geleka lewaz e. Belku ev e dirêjahiya hikûmeta Herêma Kurdistanê de hindek post hene heta vê gavê nîva vî xelkî jî nezaniye ku ev e rêveberiya giştî ye, Ev rûke hewe wergirtiye. Yanî ev poste tu nabînî et lawaz in heqîqet. Yani ez bêjim min berê hingê Rast e, post e. Tamam min amaje pendê kir ku ev e bijin berhemê çendîn danûstandina yeqînen me jî hindek rêveberê dît viyan hindek postê dît viyan hemî destmene ketin ewana hindek viyan dene me me wernegirtin ev hemî tamam dê lawaz in yan ne tamam tamam eda çi bêjim eda bêjim mesela nûkeyke di behsê lawazê bike te 25 postê heye Vê gavê cêgirê parêzgarî çê bijin çê bijin kesê duê be piştî parêzgarî te yê wergirtî. Ev rike du şîretkar li astê parêzgehî gelek nêzîkî parêzgarî ne. Ev rike du rêveberiyê digihiştî rast e te gotî îhtimal ê ya lawaz bitin beş bîr neke ev rike rêveberêka Yekgirtû Kurdistan wekirtî ku rêveberiya rêgopira ye yanî tu çê bijî çê bijin nîv nîv wezareteke ku çendîn rêveberî sê rêveberiyê Ser asê parêzgehê û her parêzgehê her qezayekê jî yê teyîn ku karekê êkcariyê mezinê destî da. Hinde rêveberî dî jî ez ê gelek raşkawane gel te gel te behs kem ku hindek ser me hatine erz kirin îhtimala heyî me we ku Yekgirtû Kurdistan berjewendî nedîtin em wergirîn gelek ji ve beştir ev ku nike em pê razî bûn hindekî dî yanî dane dane me me îhtimala ji ber hindek bijin taybet me diyet xwe ve îhtimala heyî Êş wana meselen rêveberiya kehrebê me digotî çikî wezareta kehrebê me meqûl ne careka dî kehrebê wergirîn heke tu kehrebê meselen gel dezgehê mînay berawerdî bike yeqînen gelek gelek rêveberiyeka kara ye û li ser asê parêzgehê ew dê xwe heye. Yanî ne mena wî yê dî nebûne rêveberiyê dî jî hebûne hatine erz kirin bûye girtin bes heke me gotî li ser van rêkeftin heke tu bes heke meselen ser astê müdîr nahiye ev rûke sê müdîr nahiye ji 23 müdîr nahiya li ser parêzgeha Dihokê ku divê Wehdeka îdarî hemî neferekê girtû di îdarê ketin. Qenaeta min ji bilî ku çendîn rêveberiyê dî bijin rêveberiyê dî kêmtir ne yeqînen ew postê Yekgirtû Kurdistan vegetî ne hemî ew bûne ku dîv tumuha me bûne me îhtimale ji mijin hez bû hindekî pitir hebûne bes yeqînen Berhemê danûstandinê di gelekê dirêj di her du layana de gehiştine vî sêxetî. Û ez dibêjim her çawa bitin ev e pêngaveka ya ya baş e ku ku layanê siyasî beşdar bin vê hikmetê de ku ev e yekemîn car e. İnşallah hêviyê me ew e ku bo hilbijartinê bêt baştir û pitir em kevîne ser sikê pişên pitir xizmetê jî. Mamosta dihîne tewerê duê ku ser kar û çalakiyan projeyên encûmenê parêzgeha Dihokê de, civata parêzgeha Dihokê de. Xelk gazinda wê çendî diket ku civata parêzgeha Dihûkê tenê şikl e. Neşiya xwe di nav xelkî de bînîtin, xweşî û nexweşî. Û ez dê bêjime te qeyrana darayî û aborî em dê deyne rexekê. Tu çi bêjî xelkî? Ez bêjim vêt em gelek waqiî behsê encûmenê parêzgeha bikin, parêzgeha Duhokê. Wextê em behsê bijîn encûmenê parêzgeha Duhokê ne ya kara ye, ne mena wê Silêmanî û Erbîlê di kara ne. Em ê behsê Duhokê bikin. Me elaqet wê veyne ew ne di kara ne û di nivistîne. Duhokê. Tamam, dê ne Duhokê jî. Ez ber çi vê axivne dibêjim çinkî me egerekê heye ku ev encûmenê bide kara kirin. Rastî yanî yasa encûmenê parêzgehê ku wextê me wekû berbijêrê encûmenê parêzgehê wextê me me xwendî me zanî gelek gelek kêmatî û ku jin newaqisê tê de heye neke tu birawerdiyê bike rastî ez gelek ca dibêjim yasa encûmenê parêzgehê ev û kevê gavê em ser rêya çin navbeyna du da ye. Navbeyna nebûna yasayekê ku li 2005 heta 2004 encûmenek hebû bê yasa kar dikir. Navbeyna yanî yasayekê ku ev rûke li hikûmeta federal tête peyrew kirin ku ev rûke heşt wezaret hew kamil di desthilatê xwe hemî teslîm radestî encûmenê parêzgehê kirin hemî tişt destê wan de bin. Tu navbeyna van de ku ev rûke di wextê divêtin te tu karekê wisa bikê te vê desthilat hebin. Lewma yek ji îşkalatê di encûmenê parêzgeha her sê parêzgehê Herêma Kurdistanê ew yasa encûmenê parêzgehê ew desthilat nedane encûmenê parêzgehê karekê wisa biket. Ev e yek. Ya duwê ji bîr neke ku gelek xelk îhtimal ez jê bêjim netêgihiştinek navbeyna xelkê û encûmenê parêzgehê. Xelk têdigihê. Tamam. Xelk têdigihetin encûmenê parêzgehê ku vê karî bû xelkê biketin. Encûmenê parêzgehê karê wî ne ew e meşakil û şêmijîn arîşê di hewlatiya helketin bi qeder ma karê wê yê serekî ev e ku hindek yasa derbê xetin xizmeta parêzgehê bête kirin li ser asê parêzgehê ku heman dem de mamosta yani karê evî encûmenî ew e bangêşta vî rêveberî ke bîn te wêrê evî rêveberî em bêjin dîvçûnî bû biket sizay bû bidanî tema kêşa xelkê ev e nimûne em ê bêjin kare be Rêk û pireyan heta dîmayê wextê te rêveber îna wêrê were filan rêveber ev xeletiyê te yê tey sîstemê te yê xelete her xelkî ev in vê yanî gazinda xelkî ev e ev e mezintirîn padaş te tu deye xelkî. Ya duwê ya duwê da bêjim karê encûmenî ev e ku dîvçûna karêt şinbijin hikûmetê yê rêveberiya yê parêzgehê yê hemî ew diya. Careka dî te behsê mewzûê qayranê kir ez gelê ja dibêjim yanî nuktekiya hey ku kabrayek wextê tişta eskerî û tê ve faşil bitin şerî de Pisyar jî dike tu boçî yanî hîn xusaret bûn di vî şerî de. Gotî wela 200 eger hebûn. Gotî ka êkî şwan bûn bêje gotî fîşek nema. Ê gotî xilas 190 heye dî nebêje. Em jî dibêjin felen yanî karê encûmenî çi ye dê çi dîvçûnê li ser proje ketin eslen ka proje hene da biçim sehkem ev proje boçî gîro bû boçî bi rêve naçit boçî ev cate nayê te çêkirin boçî ev bîna te texîr bû boçî ev medrese temam nabe dibişte te Pare nîn. Îden min min çi çi zêdetir nî ez bêjimê wextê bêjte te nîn xilas yanî. Weqe'en ev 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 e tesîrê diket. Bes ser hindê re. Ena bêjim heke tu nike vê pisyariş min bikey tu bêjî hîn wekû wekû endamekî encûmena encûmenê parêzgeha tu yê tu razî ji karê encûmenî ne ez bêjime de em ne razî ne. Em ne razî ne ji encûmenî em ne razî ne ji karê xwe em şên pitir xizmetê bikeyn hinde ek ihtimal hinde egerê dî hebin hinde ca Kefaatet encûmenê û ez gelek ca piraşkawane ez taxvim. Encûmenê parêzgehê bi qenaeta min meselen di xola çûyî de ihtimale 5 heta 6 endazyara tê de hebûn ev rike me yek endazyarê hey ku karê here serekî yê yê encûmenê tu dibînî ku endamên encûmenî endamên civatê ne kesên xwedan şiyan û ne kesên hindê ne ku li wêrê rûn bine Ez bêjim bêjim yek ji egera ihtimale hemî ew nebin ku ihtimale gelek ca te taybetmendî nînin tu nikevî gavê te divêtin Meselen dîvçûna karê tenduristî bikey. Ev rûke heke te meselen pizîşkek nebitin şehrezad dermana dew şehrezad Ev xeletiya bo kê çît mamosta? Ev xeletiya bo layenên siyasî naçîtin ku kesên xudan şiyan nedanane werin dengê xwe bidene vî eve nojdar filan e, eve endazyar filan e, eve parêzer filan e. Eve nebû layenên siyasî ew hîn jî di vê çendê de. Hemî layenên siyasî beşdarin di vê xeletiyê de ku endamê Encûmenê Parêzgehê û heta yê Perlemanê Kurdistanê jî gelek car ser Ser binemayê eşîregerî, ser binemayê şênbêjin sozê û atifî, ser ser binemayê ihtimalê hizbatiyeka berteng û dikevne tê de vê gavê waqiheke ez encûmenê parêzgehê jî nefsê haletê ye ku ev rûke em vê îtirafê bikeyn ku xelkek hebûye ev rûke ev tişt astê tif bername tu dibêjî hebûne bes ihtimale hilbijartina derneketin. Lewma ez bêjim êk yanî êk ji egera eve jî ku ihtimale hey eve xaleka diye. Ya dî ji bîr nekin ku ev rûke encûmenê parêzgehê tu bêjî çi nekiriye, ne, ne çi nekiriye çimkî ev rûke Tiştekî bû me bîne yê em bêjîn em bişê wekî em bêjîn yê melmûs bît em bêjinê gelî xelkê Dihokê. Min bû hewayê hû kiriye. Tamam. Her qeyrana çêdibît mamosta ewil yê patka xelkê Dihokê dikevît. Her kêşeya çêdibît ewilî Dihok mizehiye. Her projeyekê tête dan dîmahîkê bû Dihokê ye. Yanî wextê. Wextê qeyran çêdibin ewil yê Dihokê ne. Wextê proje jî çêdibin heqîqet dîmahîkê yê Dihokê ne. Evê ne carekê û ne duwa û dumahîkê kombûna me wextê wekû encûmen gel serokê hikûmetê me kiriye li gel serokê herêmê me kiriye ev gazide me ye gandî bi raşkavana wekû lîsteya girtû jî îhtimale bi têr û teselî ev me hate behs kirin ku ew sitemê li parêzgeha Duhokê tê kirin di hemî biwara de rêja betaliyê şemiya pitir li parêzgeha Duhokê rêja şênbijin ya ya hejariyê şemiya parêzgeha Duhokê pitir e rêja proja şemiya kêmtir e. Budca parêzgeha Dûkê ji hemiya kêmtir e. Ev babet ev yanî rêja damezrandê li parêzgeha Dûkê ji hemiya pitir e. Em vê hemiyê dizanîn û me yê gehandî jî. Em û ku endamet encûmenî ya me ew e ku dibêjin gazinda vî xelkî bigehîne cihê xwe li şûne cih em ne desthilatîn ku em goran karî bikin. Êk. Du, Ji bîr neke ku hekû min gotiye te evroke êk ji karê Encûmenê Parêzgeha Dihokê kirî ku evroke gelek rêveber wisa hizir dikin ku ev kursîkê li ser xilasê tapone û heta qiyametê di ser va kursîka bin û kes neşêt wan la detin. Bes evroke heke çina bitin heke me êk rêveber jî li Encûmenê Parêzgehê gorî bitin xelkekî dî hizira hizira xwe ya diketin hesabekê bo xwe diketin Hatine gorî layê hewe ve mamosta wek ku encûmen hewe bo min rêveberek înaye Ku bêjinê ev yê rêveberî, ev xeletiyê yê teyîn em dê vî la deyn, nimûne yanî. Me me yê heye yanî ez îhtimale wekû nimûne behs behs ke meselen Şêxan rêveberê meselen şarewanî hate def me piştî du danistandinê dirêj li gel ku gelek kêmatî tê de hebûne. Encûmenî derê xist mamosta biryara encûmenî yan biryara hizbî bû? Axir temam da ne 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 biryara hizbî nebû da ez tiştekî bêjime birayê xwe. Yanî wextê ev ev rêvebere hatî Pê niyetê hatibû ku yanî 43 îşkal serînin. Piştî hingê ewî dît ku îhtimala heye ew belgeyê ser hatine komkirin ku kêmatiyê tê de cihê hindê ye ku bê biryar bête dan ku bête dan. Tabat evî ew xwe ev xwe ev xwe yanî ji dest karê xwe berda berî ku encûmen biryar datin bes biryar encûmenî jî biryar da ku ev kar ev ev kes ev kes ev kêr vî karî nayêtin. Lewma piştî hingê ez ê careka dî bêjim piştî hingê li dî pêzanînê di me çendî rêveberî tê tu bi taybet jî tu wê biwarî de ku em bijin yê şarewanî me dîv çûnê dibû kirin ku karê xwe yê rêk êxistîn tertîb hatine kirin hindek ji wan îhtimalê hatine şin bijin sizadan hindek ji wan hatine şin bijin desteser kirin Yani karê tê te kirin bes hekû min gotî li dîv tumuha me ye yeqînî dîv tumuha me nîne çimkî em careke dî dibêjin em yê li parêzgehekê ku ev rûke zorîne destê hizba desala daye û ev rêveberê jî hemî endamê vê vê hizbê ne yeqînen hindî şên ne yani dê muhawelekin ku neyêne ladan ev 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 heke xwe bête ladan jî sîxeteke wisa bête ladan berî hingî wexta bizan tiştê ser hey da şêmijin kirêt nebit pê da. Bes fî kul ehwal ne dibêjin berhemê dumahiyê ne ew e ku tu xelkê welê bikey an karê xwe durist dahî birêve bibetin an heke bêjit ene şin birêve bim ku da ez xola dan baştir e da çu çinkî sibê encûmen dê cewaba min firê ketin dê li îlamê li ragihandinê behsê min ketin dê xelk hel behs ketin baştir ew e ku ez vî karî nekem baştir e. Lewma ez bijim ev rûke encûmenê parêzgehê tu bêjî dîf şên bêjin tu muhame ne bes tu bêjî çinekî de jî ne karê dikirîn. Xala geleka giring jî ku ev rûke encûmenê parêzgehê gelek bi wara de yê boye şên bêjin take dezgeh ku ev rûke xol arîşêt awlatiya dikete xudan ev rûke çendîn hawlatî hatine encûmenê parêzgeha Duhokê herêkê li dîf lijna xwe ya taybetî hatiye arîşe hebûye îhtimale gel rêvebereyekê li gel parêzgehê gel xwayîmuxamiyekê Desthilat nebûne, neşiya bigihete wî cihî, arîşa xwe li hel ketin endamet encûmenê dîfan karayê yê çûyn û yê bo ew rêşe yê bo hel kirîn û gelek xizmeta wan a kirî. Lewma em ku me gotî em bêjin çi nekiriye karê hate kirin, bes heke dibêjin vî fitûma heye ez jî dibêjim hete encûmenê parêzgehê hêşta yanî zîye bû ku em bêjin yê yê Zor çi. karaya şêt pitir jî biketin. Mamosta, cenabê te dibêjîtin filan rêveber em navê wî nayînîn, Hate zanîn ku evî belgeyê ser heyîn bo yekê karê xwe bi diristahî ne bi rêve biriye yan em bijîn xeletî kiriye yan gendalî kiriye yan heta heddî maye. Ewî bi xwe destê kar vekêşana xwe diyar kiriye. Yanî em ê vî dibînîn eve xeletkar e, eve xirabkar e yê kirî. Hewe dît. Boçî ew mirove nehate dadgehkirin? Dest li karkêşa hema çîte ma rûyn te xarê. Boçî ev mirove nehate dadgehkirin madem rabû ew bi xwe û ew bi xwe jî cenabê tê dibijît hizir ket ku tiştekê wisayê hey. Kîl pişt e heta ku ev mirove wisa bi rehetî biçine malê xwe. Axir karê encûmenî çi ye? Heker neşêtin kesekî bînîtin ew ê henê tawanbar e ser filan tawanê û nebete dadgehê xelkek bila hemî bizanît ev rûke bilbil hate girtin ser filan tiştî Me di dadgehê dadgehê bo wî ho kire. Yanî kak Bilbil ez bêjim vêt em du tişta têk têk hel nekeyn. Karê encûmenê parêzgehê nîne xelkê da beda dadgehê. Bes karê hewa ye hîn balga ser xwe bikin bêjinî eve vî ev xeletiya û kirî. Pirs ez gel te me. Yanî karê hewa ye hîn bêjinî we xeletiya kirî dîma biçî te mar rûn te xwarê. Tamam tamam. Yanî me belgeh înan wan belga jî me bijin hate ladan û birêra ladana li wî hate dan. Mesela dadgehkirina wî ew tew karê deselata cêbecêkare ne ya encûmenê parêzgehê ye. Hîn naçin zêdetir. Dê me wê dê me wê. Bes ez a xalek dî bêjim. Gelek geleka giring e ku ev rokê ez hez kem rastî şaşa yanî televîzyona hewe bike me dergehek bo afinê. Hêviya me ew e ji xelkê me xwe ji vî kevrojika bîne derê. Her kesek ev roke hez ketin axiftinê li ser filanî heyn û ser filan rêveberî heyn û ser filan berpirsî heyn û belgeyêt heyn. Wextê tu dibêjî were bira bo min bêje dibêje te bira. Vê tu behsê min nekey, ez bo te belgeyî naînim, ez resmî naaxivim. Heke tu bê bê bijêm were encûmenê jî ez neşêm beramberî heve van tişta bêjim. Çima mehkemê jî ez neşêm bêjim. Ez dê bêjim wextê xelkê me ev îstîdada nebitin ku ev tokî belgeyek hebitin ev rûke endamêt encûmenê kak bilbil ne xêvzankên hemî tişta bizanin. Xelkek vit hebitin van tişta bigehîn te me em jî rêket xwe da yanî bigehîne xelkê. Ev rûke em rêket xala nakokiye mamoste yanî wextê tu bizanî ev kabra dihê te encûmenî metirsiya ser jiyana wî hey yanî ma ne ev e karê hewe tu bizanî ka hema ez dê li wêrê dest pê kem ka ew çi metirsiya ser jiyana te hey yanî ew rêvebera dê te kujî dê xaniyê te xirab ket dê çi te ket yanî ev esla ev e karê hewe. Ez wê pirsiyarê ez jî dê her heman heman axaftin bêjim ez bêjim nike hêviya me ev e xelkê me Evê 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 xwe ji vî kevrojan gibîn te derî herêkê tiştek hebiten bigehîn te cihêt û taban em ne kesê aşkera dikeyn ne navî behskeyn ne behskeyn bes me fe'len wextê tu behsê rêveberekî bikey belgeyê serheng meselen gendeliya kirî baş e çi çiye dibêjte te xelk be dibêjtin fermanberê tu yê rêveberiya dibêjin erê te te belgeyek heye ne van êk heye bê tu şehedeyê bide te ne te belgeyek heye mustemsekekê resmî bînî ne êden ev axifneka Ya amet ne şêx Ewe lijneyê de her êkê lijna xwe hey ew lijna dîvçûnê ye. Em lijna dîvçûnê Belê belê. Careka dibêjim. Careka dî dibêjim em ne ku em em naçin em vî karî dikeyn hinde ca ihtimala belga jî. Xelk bê wê bêjtê filanî û girê madem hewe lijne hebî. Belê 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 çinkî lijne miroveke du mirovin Tu evrûkeheke em bêjin lijna xizmetguzarî bikeve keve nimûne evrûke li parêzgeha Duhokê tu were ev e belediya te, ev e kehrebe, ev e av e, ev e yanî ihtimala heta deh daîre her daîreyek ji wanî deh daîrê bi ser wê ve ev e hemî du mirov neşên hemî ez ez bijin nihênî tu wê û belgê tu wê bizanin bes evrûke her rêveberê ji vana çendîn fermanberê tê de heyn ihtimala xelkek heye ev xwe zararmend bûye ji qeziyekê zerara vê ketî îstîdad ne vêtin xwe şên bijîn Zerara xwe bi me bêj babo filan zerara me ketî bo min bo min dîv çûna zerara min kenda zerara min ji ser min re ketin. Wextê xelkî ev ev îstîdada de nebitin tu neşê vî karî bikey. Lewma ez bêjim ev roke du tiştê yanî şê bêjin êk mukemmel in bo yek û du. Ev xelkê jî vê îstîdada hebite û ez jî di wê axivina te behskirî dibêjim ku ev roke çi metirsî ser nîne. Dê çi dê çi lê te kirin kabrayeke belgeyê ser ser êkê hindê kerem ke ev belge û ev ev yasa û xelas dê çi îşkal ser nîne. Bes xelkê me ez bêjim me te mihtacî hişyarbûneka dî ye ku da em şeyn evê encûmenê karakên vêt em wekû endamet encûmenê li gel vî xelkî pêk ve tarî kar bîn da em şeyn evan kêmasiya nehêlîn. Emma heke xelk muntezir e ku ev 28 neferet encûmenê ew bi tenê bine superman û van hemî belga dest xwe bixin û van hemî ji kar de hel kin yeqînen mumkin nîne vêt xelkê dijî beşdar bit. Ez bêjim em her du pêk ve Xelk jî vêt harîkar bitin, fermanbe vêt harîkar bitin, hewlatî vêt harîkar bitin, her yekê gazinde ku tiştek hey bên bigehîn te me, em ez careke dibêjim çendîn xelkê hatine encûmenê parêzgehê gazindê xwe vêt gehandîn, ji ihtimala ew sîstema lê hatiye kirinê gihandê me, endamê li dîv çûn û fe'len gelek şeyet hel bûn. Xelk bêtin dev hewe bêjtin me ev kêşe hey mamosta yan em biçîne nav xelkî bêjîn ka werin hewe çi kêşe heye. Kî ye metirsiyê ser hewe peyda dikit? Nav xelkî de amade bîn wekî ku me li destpêkê gotî bi xweşî û nexweşî bila çi berîka me de nebît ya xalê wî pare nebît. Yanî qeyrana aborî û nizalçe û heta dîmayê bes em çîne nav xelkî de tu nizanî gelek xweş e ku xwedanê kêşeyekê dibînît êkê wekî cenabê te endamê encûmenê parêzgeha Duhokê serokê lîsteya Girtiya Îslamî ya Kurdistanê hate fêrî. Amade bû li vê rîdana turimbêlê bît yan her tiştekê dî bît. Hema ez jî dê amade bim wekî ew. Xwe amadebûna hewe nîne mamoste. Yanî mezintirîn kêşeyê çêdibîtin. Xelk hewe nabînît. Yanî vêtin hîn nav xelkî de bin ne îlla herêkê berek serê yekî de bê dergehê hewe bi qotî tola pa eve min hû kire yan filanî hû bi serê min. Ez dibêjim di erebî de dibêjin yek ji afatê lughetê temîm e. Tu bêjî kes naçit, kes naçit, çi car naçin wisa nîne. Endam encûmenê nav xelkê de gel arîşê di wan de. Berî çend roja arîşek ser ser xêzanekî çêbû gije bera çendî endamê encumenî çi bêjin hazir bûn. Ne tu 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 hesab ke tu evrike parêzgeha Duhokê te te heft qezayê teyn te 28 neferê teyn dek wana girêdane hindek postêt encumenî ve ku encumenê derkevin evê dî jî beşdar şên bêjin dabeş ser çendîn lijna evrike her lijneka hebitin evrike seredana hemî ew rêveberiyê girêdayê pê veyê dikirî xelkê xwe yê dîtî Ew rêveberê dîtîn, fermanberê dîtîn. Ev e yanî şin bijî nîthat nekirin. Bes tu dibêjî ku ev ev endame şiyane hemî ew ew tişt tê nekirin, hemî rûdan tê nekirin bercam tê de ne ez jî dibêjim me te kêmatiye tê de hey û hêviya me ew e ku fiilen encumen endamê encumenî pitir di nav xelkê de bin, pitir di meydanî bin, pitir xelk bibînitin daş nêzîk biçe xelk arişê xwe getin. Ez jî dibêjim me te nû kevê gavê xelk Îhtimal e muntezir e em çi bêjin dergehê bi xwe tin bêjin te çi arîşe heye, çi ne dikana wî te çi arîşe heye, çi ev vê rêveberiyê ka vê rêveberiyê çi arîşe heye û ev e jî hatiye kirin ne ku hatiye nehatiye kirin bes xel jî vê vê tarîkarê me biketin çike me gotiye em jimareka endamayî ne beramberî xelkekî gelekê mezin û parêzgeheka gela berfireh yeqînen heke em her du tarîkar nebîn em neşîn vê karî bikin ew ê ku encûmen bo hatiye danan. Mamosta, dayê me berev dîmhayekî ve çû weke cenabê te tiştek hebî bi kurtî. Spasê hatiye bo vê derfetê. Hêviya me ew e înşallah wek Yekgirtûna Kurdistan beşdariya wê di vê pêkînana hikmeta xwecihî bişêtin xizmeteke baş derketin. Çikê pêkînana hikmeta xwecihî mena wê şên bijî munafeseka şerîf pitir xizmetê biketin her hizbek dê muhariketin pitir xizmetê biketin bo berjewendiya xwe wekû hizb bes du mehiyê jî berhem bo bo xelkî ye. Hêviya me ew e layanê siyasî jî beşdar bin. Wekû Encûmenê Parêzgehê jî careka dê dibêjim karê me dîv tumuha me nîne bes hêviyê me ew e ku Di rojê dibê de pitir endamê me jî dikaratir bin, di meydanî dir bin û xelk jî pitir harî kar bi digel me ku dam şên pitir xizmeta wan bikin. Hêviya me jî ew e em bijîn civata parêzgeha Dihokê ya kara bîtin, ew postên ku Yekgirtû Îslamî Kurdistan wergirtîn ew poste ew bin ku xizmeta xelkî bikin bi giştî û bê ferq û cudayî. Mamosta Sabah zor zor sipas bo cenabê te ku tu mêvan bû gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor sipas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xelek evrûke Ya bernamê heweya rojane êvara badînan hêviya min ew em çiya bin pîçek xizmeta heweyên berêz bikeyn ta em û hîn û xelekek kadiya vî bernamey jêr çavdêriya xwedayê mezin da bim bi xatira we.